Li Entîkexana Barzan debabêt 31 ab jî danin û digel van tişta. Rojnamevan Hêmin Mamend. Li ber sîngê derwaza mozexanê dîmenê revîna Mistefa Barzanî li Komara Mihabadê û piştkirina li Qazî Mihemedî danin. Layê çepê mozexana Barzanî wênê sedan jin û keçên Rûsî danin ku Barzanî û ew 500 kesê digel da li Rûsya bûxekirîne kenîz û piştî zivirînê jî bi cih hêlan û li zarokên wan xwedan derneketin. Layekî daxiliya mozexanê wêneyê şoreşgerê di binemala Hemed Axayê Mêrgesorî bi cemedaniya sor vedanin û çewanetiya komkujiya wan destê Mistefa Barzanî jî li bin wêna binivîsin. Layekê dî jî wênê wan hemî zêbariyên xalê xwe danin kanê çawa we hêriş kire ser wan û çawa we milk û samanê wan talan kirin. Di salona vê entîkexanê de her ku rêz bi rêz diçin bila wêne û bîrewerî û çewaniya kuştina Hisên Axayê Sûrçî û xelkê gundê Kelekîn û çewaniya sotin û talankirina wî gundî danin û bikene rêbazek bo nifşê dahatiya binemala xwe da fêr bin ku her çi kesê li hember we xwe nerazî kirî hosa bisojin û talan ken û ji nav biben. Dîmenên di ser wêneyên van kesan bila bû dîmenê zîndan û zîndaniyên rayat û dîlman bî. Kanê çawa xelkên hizrobîr cuda tê de hatine eşkencedan û paşî hatine terorkirin. Çewaniya felaqedana xelkê nerazî tê de danin ku rojane endam û serkirde û hizirmendê hizba xwe ku razî nedibûn bibine kole we tê de eşkence dan. Dîmenê wan hemî Kurdên ku we bi navê xiyanetê li deverên Koye, Rewandiz, Balekayetî, Pişder, Silêmaniyê û çendîn cihên dî ji nav birin û sêdare dan û wan jî ji bîr nekin. Ji bîr nekin ku wêneyê wan hemî serkirdê cot bereyên şerê navxwe jî danin ku çawa demê dîl diketine destê we, ew hemî remî dikirin û yarî bi leşê wan dikirin û dîmenê hetikiriyê wana jî hilawîstin. Li tenişt cilûberg û kurtan û xencera Mela Mistefayî cihekî çêkem bû pêşandana dîmenê hukimraniya xwe ya piştî raperînê. Ew cilûberg û tirimbêlê ku demê raperînê hûn ji rajanê pê zivirîn ku hêşta bêhna sêva û rêwas û kengirê çiyayê di wî rexî ji hewe dihat. Bila bibine bîrewerî û hevberkirinek digel wan otombêl û cilûbergê wê di marke ku nûke we heyî. Çi dîwarekê rût nehêlin. Dîmenên kuştiyên şerê navxwe hin zor in ku çi dîwarek têra gencê hatîne kuştin nakin. Şerên navxweyî yên salên piştî raperîna bi hêza Emrîka tabloyeka mezin ji dîmenê zîndana Akrê ya reşnav jî danin. Dîmenê eşkencegerê wê û şêwazê wan eşkenca jî ji bîr nekin. Da wek we gotî nifşê dahatî bizanît ev e jî hebûye. Cihekê taybet terxan ken bû wênê wan debabêt behsiya ku li sala 96ê we dayne ber sîngê xwe û Perlemanê Kurda li Hewlêrê hetik kirî û wêneyê supayê rejîma Be'es jî bikene laperê naverasta deftera mozexanê û binivîsin ew bîreweriyên ku me li 31 ab bi hêza Be'siyan encam day û bi hêza wan me Hewlêr di nav xwîna Kurda da hêla. Heman hêzên 8000 Barzanî û 180,000 Kurd enfal kirîn û 5000 Kurd li Helebçê kîmyabaran kirîn. Dîmenê binemala Swar Axayî ku li ser bextê Mela Mistefayî hewe dîl girtîn û hemî remî kirîn. Dîmenê sedan rewşenbîrên li Hewlêrê we kuştîn û dîmenê xişandina cenazên wan jinên têkoşer dîv terektirê li dor qel'a Hewlêrê jî danin. Paşî jî jûreka taybet li wê entîkexanê vekin, girêdayê hukimraniya kartonî û dîmenên 30 sala bi rêveberiya xwe, dîmenê wan kesayet û rexnegir û hawlatiyên hewe sifkatî pêkirîn û pirç û simbêlên wan tiraşîn. Dîmenê demê we pişîk û mişk berdane nav şelwarê girtiyên xwe. Ew mamostayên hewe dayne ber pêhn û şeq û mista û raxişandîn. Ew melayê we rihê wan sotîn. Dîmenê wan kiçên wekirîne modêl danin. Dîmenê gundê Lubnanî û wan qumarxane û ge'dexanên berpirsên wek û kêm koleyek hebît bizanît ku rûydanê çawa. di nav de diqewimin. Li ser wê jî bi mezinî binivîsin beşek ji destkeftên rêbaza pîroz a Barzaniyê Nemir. Kujiyekî ji wê mozexana entîke bihêlin bo dîmenê mûçexorê di herêmê û li ser binivîsin û bînne bîra xelkê ku eve paşmayê di şerê cîhanî û şerê Ukrayna û demê hişkesaliyê nîne, belku mûçexorê di herêmê ne ku mûçê wan lê hatiye birîn, paşkeftê di wan jî danne di mozexanê de. Wêne û bîreweriya hezaran keç û jinên Şingalê ku li reş bazara hatine firotin ji bîr nekin. Wênê hezaran rewşenbîr û siyasetmedar û rojnamevanê Kurd ku bi destê we hatine terorkirin hemiya danin û wekî mezintirîn çalakiya xwe danin, weke mezintirîn egera mana hizba xwe danin, da neviyê dahatî vê jî bizanît. Referandomê ji bîr nekin. Dîmenekê telaqdana Iraqê, dirandina pasporta, paşî jî Mesûd Barzanî demê tipla xwe dihejînît û dîmenekê demê serê xwe li ser danît û dîmenekê dumahiyê jî demê serê xwe şort ket bû mana xwe. Eve hemî giring in û beşek in ji destkeftên we ku nabît bihêne ji bîr kirin. Dîmenê sedan hezar gencên awarebûyîn li Ewropa jî ji bîr nekin. Hîviyet gel hêkbarankirina serokê hikûmetê bihête danan. Da bizanin ew gence ji ber çi çûyîne derveyî welatî. Bi rastî me tenê êk laper gotiye. Çunkî ev entîkexane ye têra hemî mêjûya hewe naket û divêt sê entîkexanên dî jî bihêne danan da têra bikin.